Ehlê gund bi rastî ez bînim ehlê gund bêtir jîngehîn yanî xuşîniyê ez bînim pir paqij e. Taban ge gundên dî jî em çûnê xweş bûn. Paqij lê xwe. Êca me li vê de em çi dibêjin em dibêjin wek şaredarî gelo hûn û komînê eleqeyê we têkiliyê we bi hev re hene ji bo paqijiyê yan jî hûn tenê kar dikin yan jî ehlê gund bi xwe vî karî dikin. Niha pê de heftana me roja sebtê me xistiye roja komîna. Roja komîna. Roja komîna. Em ziyaretê kesazî hemî jî em roja sebtên çin derbasî komînê xwe dibin. Di wê rojê de jî yanî her sebt hemleke paqijiyê heye. Yanî her gundekî derdikevin komîne wî gundî derdikeve paqijiyê meselan li çemekî wî hebê, midreseka wî hebê, hedîqeke wî hebê, şari'a newayî wilo yanî li hemû tax û kolana vêca hemla paqijiyê derdikeve. Em ke şaredarî ji xeyrî roja komînê, roja komînê ji xwe sebte diyar e ji her kesî re. Ême yanî ke şaredarî her 15 roja em hemla paqijiyê ke gund jî û ke bajar yanî ke şaredariyê gunda jî ew jî bi karê xwe derdikevin hemlê paqijiyê û êm belediyê bajara jî eynî wilo li taxa û li şara û hedîqa li cihê ku pêwîstî bê tê de ku em herin tê de paqijiyê bikin heye. Tiştek li vir heye bi rastî jî yanî berkêş e yanî. Yanî mixabin em diçin ziyareta komînê xwe dikin roja komînê ye. Komîne komîne ez im tu wî êdî hevalê me hemû ne em hemû komîne ne. Komîne ne sazî ke. Milet gişi bi hev re digire û. Milet hemû bi hev re ye. Vêca miletê me gelekî fêm kirine komîne in û xesazî tenê pêmenî ne. Êna ev çem, ev ev dar, ev se ev yê me hemike milkê me hemike miletê me yanî komîne ne komîna sazîkî ya, komîne ya vî miletî hemikî ya, komîne yanî dema ku komîneyê me hemû mifeal bên yanî ev mişkilê paqijiyê çi mişkilê me yî saziyê medenî bin jî îdî em nema hewcey yek saziyê dî hene bi rastî ji ber ku komîne Yanî 16 lijne di komînê de hazir in. Di nav wa de Ya jîngehê ye. Ya jîngehê ye, ya ya siha ye, yanî hemî beş bi rastî tê de xwe vê can bihêvîne miletê me hemî jî bi rastî jî yanî vê çenda paqijiyê di nava xwe de biçênê, em ji zarokê xwe re bêjin, yanî em di medarisê xwe de bêjin.